Şandek hevbeş ji Partiya Demokrat a Pêşverûa Kurd li Sûriyê ku ji her yek ji Ehmed Silêman û Ehmed Berekat pêk dihat û Rêxistina Demokratî ya Asûrî ji her yek ji Gabriel Moşê Gewriyê her wiha Dawud Dawud pêk dihat, bi destpêşxeriyekî lihevhatinê radibin da ku rewşa Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê aram bikin û bi her yek ji Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û tev demê re civîn pêk anîn. Ew destpêşxerî ji sê xalan pêk dihat, berdana girtiyan, vekirina derfetê ji bo xwenîşandanên aştiyane û parastina xwenîşanderan, herwiha rawestandina helmetên ragihandinê li dijî yek û di vê derbarê de Ehmed Silêman, endamê Ofîsa Siyasî ya Partiya Pêşveroa Kurd dibêje. Mubadera me jî ser sê xala bû, yek jê berdana girtiya bû bi zûtirîn wext, du ev îtîsama gi çê bibe bi selametî derbas be, parastina wê jî bê kirin lê tevlê nebe ji bo gi ti problem jê dernekevin û a siya bi rastî di meselê ragihandinê de hinekî ev şerê tûj ji her du aliya de raweste. Li ser bersivên her du aliyan ji bo destpêşxeriya çareserkirina nakokiyan, her wiha Ehmed Silêman dide diyarkirin. Em bi Tevdemê re rûniştin. Tevdemê yanî bersiva wan ew bû, gotin ême em nêzîkî vê meselê dibin di rêk qanûnî re. Tevgi me ji wa re got em nabînin ev mesele problemek qanûnî ye û mişkilak cînaî ye ew na ev meselak siyasî ye, pirsek siyasî ye û girtina xelkê tiştekî Ne rast e, mesela ku hûn li pêşiya yanî wan çalakiya jî bê sekinandî dîsa tiştekî ne rast e. Xelk tebîrek xwe yî silmî dikin, ev heya heqekî xelkê yî, mafê xelkê yî, mafê hêzên siyasî yî. Di wî alî de yanî lê dîtina wan gelekî zelal bû, gotin ême em ê nêzîkî vê meselê bibin, bi mesela siyasî, qanûnî behet hêzê ew dezgehê me ge hene esayîş û xêrî wê, wê ew bi va mesela re yanî tu Cewabek ji alîkariya ku me pê teşcî bikin bi rastî tune. Her li ser wê destpêşxeriyê endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Husam Emîn dibêje ku ew ne agahdar in ji wê destpêşxeriyê û ew yek kiryarek kesayetî ye û serbar dike ku PYD'ê yasane wê taybet hene ji bo van rewşên bi vî awayî her wiha enekesê jî berxwedaneke wê heye û ew ê di çalakî û berxwedana xwe de berdewam bin li gor ku berjewendiya gelê Kurd dixwaze. Ev mubadera Mamoste Ehmed Silêman û Mamoste Gibrîl Mûşê pê re bûn. Çûne welcem PYD'ê ji bona ehdasê van roja Meclisa Wetenî Kurdî û em ên Deryawê pê ne agadar in û em pê nehsene jî. Ev teserûfek şexsî ji xwe kirine ji bona vê cî. Ê me deriyê Meclisa Wetenî Kurdî vekiriye bes ne ela Mesrahê ne her du deriyê vekirîne. Em dibînin ka kujan tişt ji meclisê re munasib e em wê dikin. Tişta ku agahiyek hatin destê me jî wa jî re tire nexşê destê wa de gotina em gorî anzîme û qewanînê xwe em ê teserûfê bikin. Ê me em siyasetekê dikin. Çi anzîmê wa qewanînê wa çilo ne ê me jî nîdaleke me heye, siyasetek me heye, stratejîk me heye muhedded em ser dimeştin. Em ê multezim bin vê stratejiyê heta deqiqa talî. Girtin û îtîqalat û meîtîqalat ew bere muracea hesabatê xwe bikin ka ev tişt dikeve xidmeta miletê Kurd de yan ne. Bersiva PYD'ê ji wê destpêşxeriyê re ew e ku yasa û rêxistina wan yên taybet hene û ew ê li gor wan yasayan her xwenîşandanekî, her rewşekî ku gelemşeyê durist dike di kolana kurdî de çareser bikin. Ji aliyê xwe ve Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd jî dibêje berxwedaneke wan heye û ew ê berdewam bin di çalakiyên xwe de. Beriya çend rojan PYD'ê êrişî ofîsên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriya li bajarê Qamişloyê kirin. Her wiha çekdarên wê rê li pêşiya cenazeya şehîdekî Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê girtin û astengî derxistin û bi dehan serkirde û endam û alîgirên Encûmena Kurdî girtin.